Postayê sondajê Enderdemîr ê ku li bajarokê Girêsîra ya Êlihê dijî li gorî derfetên xwe berhemeke balkêş û cewaz çêkiriye. Postayê jî hatî erebeyek çêkiriye ku erebeya wî di heman demê de dikare di avê de jî were ajotin. Enderdemîr dide zanîn ku wî erebeya xwe di nava mehekê de xilas kiriye. Posta dibêje bi çêkirina bendava Alusuyê ev heta 2 kilometreyan nêzîkî bajarokê wan bûye û wî jî çareseriyek wisa dîtiye ku 2 kilometreyan ser erdê diçe heta avê û ji wê derepê de jî erebeya xwe dike qayîk û li ser avê rêya xwe didomîne. Motor serê û tekel binîdan anî weka erebê û direksiyonê wî heye mazotê şixule û ew ke weka 10 însan dikare lê swarê birê de weka saetê 15 kilometre rehet dikare here. Di avê de daha zûtir çe, di avê de saetê weka 30 kilometre çe û evînekê özellikekî wî dî jî heye ku birê de çaxê çe avê de çaxê çe henê qeyîk hene dişkên qul dibin ev ke navê batmış bin ev yekê tijî ev jî be batmış nabe ew özellikê wî jî ayrî heye hem weka botê hem weka qeyîkê. Xelkê Girêsîra jî bi berhema cewaza hosta Enderdemîr keyfxweşin û amaje dikin tişta ku Enderdemîr çêkiriye xebateke derasayî ye û wanberiyan ha qet wesayîtek wisa nedîtiye û dibêjin hosta ji xwe gelek jî hatiye û çavereyê xebatên wîyên din ên balkêşin. Yani em şaş dibînin tiştekî wisa heyeta xwe de hêva hêjam dibînin. Heta eger tiştekî wisa netiye hem qeyîk ku di avê de here û hem ku di rê de here tiştekî zaf xwe çêkiriye em şaş dibînin em başarî dewama wî dixwazin. İnşallah tiştekî daha delaltir, daha hoştur, tiştek değişik çê bike. Mesela ilk defa diye mesela ilginçti yani tebrik kim hem ser avet hem ser sarret yani çok zaf şaş bum yani zaf çeki süper çekiriye inşallah devam kılsa. Hosta Enderdemîr ê ku ji zaroktiya xwe ve bikarê sondajê ve mijûl dibe motorek bihêza hevde bergîlan li erebaya xwe daye û dide zanîn piştî ku wî ev erebe çêkiriye û bi awayeke serkeftî bikartîne biryar daye ku di pêşerojê de berhemeke mezintir bi vê şêwazê çêke ku qet nehatibe çêkirin.